Gelo em ê qala kî bikin? Zanistê herî mezin, aqilmendê Kurdan, astronomî, matematîk, mekanîk, erdnas, matematîkzan, dîroknas, helbest û fîzîkê. Belê, em ê qala dînewerî bikin. Ka bên em dînewerî nas bikin. Dînewerî an jî Ebu Henife dînewerî. Zayên 1820 Kirmanşah. Mirin 24 Tîrmehê 1895 dînewer. Rûveknas, astronom, erdnas, matematîkzan û dîroknasê Kurd e. Dînewerî di sala 1815 de an jî 1820 de li Rojhilata Kurdistanê li bajarê Kirmanşahê ji dayîk bûye. Navê wî yê rastî Ehmed e. Nasnavê wî Ebu Henife ye. Navê bavê wî Dawud e û navê kalîkê wî jî Wenan e. Wenan bi xwe li ser dinê Zerdûstiyê bû. Piştî belabûna Îslamê bûye Misliman. Perwerdehî û xebatên dînewerî. Dînewerî perwerdehiya xwe ya astronomî, matematîk û mekanîkê li bajarê Îsfahanê girtiye. Perwerdehiya xwe ya fîlolojî û helbestiyê jî li bajarê Kufê û Besrayê girtiye. Li Kufê li cem îmnî Sigîd ders hildaye. Dînewerî zanistbanê Kurd yê piralî ye. Ne tenê li ser qadek an du qadan. Di gelek qadan de çixir kola ye û rê daye pêş zanyarên du xwe. Di warê rûweknasiyê ango botanîkê de di warê zoolojî, zimannasî, mantiq, dîrok, erdnigarî, astronomî, meteorolojî, matematîk û mekanîkê de berhem nivîsiye. û van berhemên wî ji alî zanyarên mezin ên dû wî weke çavkaniyên herî bibawerî hatine bikarhanîn. Di heman demê de avakarê ilmê qedhiyetê ye. Di nava Mislimanan de weke bavê rûweknasiyê hatiye binavkirin. Ji ber ku bi piralîbûna xwe bala gelek zanyarên biyanî kişandiye, gelek zanyarên biyanî li ser lêkonîn kirine. Li Ewropayê li derdora zanistî de weke dehayê Kurd tê naskirin. Dînewerî li derdora sala 85 de ji bo xebatên xwe yên li astronomiyê çavdêrî ava kiriye û 200 sal ev çavdêriya wî hatiye xebitandin. Abdurrahman Sûfî di sala 1946 de tê dînewerî. Digere çavdêriya dînewerî dibîne. Lê piştî êrişên Moxolên hov ev çavdêrî bi temamî ve hatiye xerabkirin. Li serdema zêrîn a Îslamê de gelek pirtûk li ser zanist û dîrokê nivîsandiye. Pirtûka wî a herî binav û deng Kîtab el Nebat pirtûka gihaye. Her çiqas pelên wî negîşt bin wexta me jî dînewerî 13 cîld jî tefsîra Qur'anê nivîsiye. Yaxud Hemawî ji bo tefsîra dînewerî wiha gotiye. Pêşiya wî tu kes weke dînewerî baş Qur'anê tefsîr nekiribû. Dînewerî bernavkê xwe cihê ku lê dayîk bûye ji herêma dînewerê digire û di 24 Tîrmehê 1895 de li dînewerê wefat kiriye. Xebatên wî yên li ser Kurdan. Dînewerî bûye li zanyarên yekemîn ku li ser dîrok û antropolojan Kurdan lêkolîn kiriye û pirtûkekê bi navê Ensab el-Ekrat ango jêdera Kurdan nivîsandiye. Di vê berhema xwe de ji dîrokên kevnar heya roja xwe bav û kalên Kurdan girtiye dest. Dîsa li dîrokê de yekem car wî nexşeya Kurdistanê xêz kiriye. Navê Kurdistanê di nexşeya xwe de bikar haniye. Gotinên ji bo dînewerî berhemên dînewerî bala gelek lêkolîneran kişandiye. Di derbarê dînewerî de ji zanyarên çend nirxandin jî wisan e. Mehret İzadî dibêje
مینا gelek kesên di dema wî de jiyan Ebû Henîfe dînewerî jî ne kesayetekî bi demekê an bi komeke di sînor e. Berova jî kesayeteke hemû deman û cîhanê ye. Dema berhemên wî tên lêkolîn kirin, yekser tê dîtin ku Ebû Henîfe dînewerî bi nêrîna Kurdekî mijaran digire dest. Lewre jî berhemên wî yên destpêkê di derbarê re û kokên Kurdan de ne. Bruno Silberberg lêkonînerê Alman jî dibêje. Piştî lêkonînên hezar salî bêhtir ji pirtûkên Descartes û Theoprates yên girekan tûn dihate wergirtin. Lê di vê mijarê de berhema dînewerî ji alî agahî û naverokê ve berfirehtir e. Dînewerî ne tenê aliyê nebatan yên xuya dike, aliyê wan yên tibbî, xwarinê û hemû taybetmendiyên din tarîf dike. Hemûyan tasnîf dike û şert û mecên lê şîn dibin û digihin tarîf dike. Berhema dînewerî ji berhemên Descartes û Theoprates yên newnan ku wan li ser nebatan nivîsaniye berfirehtir e. Yakût Hemawî li berhema xuya bi navê Ebû Hayyan et Tewhatî Tehrûzül de gotiye ku dinya heta ku bigere behsa berhem, zanîn û fezîleta dînewerî şahiz û Ebû Zeyd bibin, dîsa jî kêr. Dibe ku em dîrok û zanistvanên xwe başnas bikin û di rêça wan de biçin. Kesên ku dibêjin bi zimanê Kurdî zanistî nabe, bila li dîrokê û rûpela me ya Kurdî spêsê bimeyzîne. Kî bêje ka ku Kurdî çi zanistî heye, rûpela me nîşan bidin û bi zimanê xwe serbilind bin gelên me. Hêviya vîdeoyên me yê nû bimînin. Her dixweşiyê de bin.